Baş ev dem û hemû demê xweş bin guhdar û şopdarên hêja careke din dosyak taybet li gel we ne. Guhdarê me wekî vê rojê beriya 22 salan Rêber Abdullah Ocalan di encama komployekî navnetewî de radestî dewleta Tirk hate kirin. Her sal wekî vê rojê di 15 Şibatê de gel dadkeve qadan û vê rojê şermezar dike. Îro jî 15 Şibatê em daketin nava meş û mîtingê ji bo ku helwest û nerîna gel derbarê vê rojê de bigirin. Rastî serî de em em nema bêjin îro roja reşa. Dema roja reş bi roja serokatî hate girtin her kes bi hêvî bû bêhtir hêviyê dewleta Tirk got nû vî gelî tune bike lê me got ne roja reşa. Ti cara kes nikare roja me reş bike madam fikr û fikr û felsefe Rêber Apo. Em ser wê astê perwerde bûne kes nikare roja me reş bike. Rastî em nabêjin em dilêş bûn em xemgîn bûn ji ber ku rêberê me hew qasî ji bo vî gelî kir û komployek hate ser çêkirin ji ber ku ev fikrê ku Rêber Apo da meşandin ne li gorî bercewendiyê wa dewleta bûn va dewletê împeryalî ku xwe ser kesên zeîf ava dike lê dema fikr û felsefa Rêber Apo derket Fikra wî ne ji bo gelê Kurd bû, ji bo hemî gelê civakê, gelê Rojhilata Navîn dîtin vî fikrî de azadiya xwe. Êva dewleta dît ku xeterî ser e, ev komployê ser serokatî çêkir. Îro ji xwe tevê 22 sala de ku ev rêbertî hatiye girtin, lê em weke gel her sal û her ro her deqe dine nîşan ku ino kes nigarê me û serokatî jev qut kê ne li gor û fikr û xeyalê dewleta Tirk dewleyê împeryalî ê ku ev komployê dane çêkirin gotin serok cesedeka em ê wî cesedî jev parçe kin wê gel jî jev parçe bê lê me carekê dî da xuyakirin Ti caran kes nikarî roja me reş kê em bêjin em bêjin heta dawî jî bi taybet weke jin em şagirtê Rêber Apo ne em ê li gorî xeta Rêber Apo xeta şehîdê xwe em ti cara ji peywa navegerin çi qa wêrîşî bike hew qasî kîna me ji wê li hembera dewleta Tirk va dewletê împeryalî wê zêde bê rastî ji weke bangewazî em dibakine va dewletê ku dibêjin dibê em mafê insana diparêzin em dibînin ev qa kuştin û talan bûn çê dibê di bajarê me de. Ev dewletê henakê kes li me guhdar nake. Em dibêjin em biryarê xwe didin. Em xwediyê biryarê ne, em nema biryarê ji kesî digirin. Em ê xwe bi xwe bajarê xwe parêzin, xwedî li şehîdê xwe derkevin û em weke jin em ti cara nabêjin em azad in. Dema rêberê me di girtîgehê de heta rêber azad nebe em weke jin ti carê nabêjin azad û azadî ji bo serokatî, azadî ji bo serokatî. Spas. Em ji bo serokatî em dibêjin ev 23 çar salê me serokê me di hepsê de ye. Em ê her û her qopla Tirko em ê Em ê feşilênin. Em bêjine her kesî, her dayîkekî divê derkeve li ber serokê me. Heta serokê me ji Îmrayê dernekeve em ji dev ji meş û çalakiyê xwe naberdin. Heta ruhê me di weke dayîk, dayikê şehîd e, malbatê şehîd e. Heta serokê me ji hepsê newê berdan em ê ser çalakiya bin û em ê çalakiyê xwe birêve bin û heta em serokê xwe derxin zîndanê. Dibêjim em şermezar dikin û em terka serokê xwe nadin û em ê pey de bin em ê rihê xwe û canê xwe fîdayî kin û heçî vî amara ser kir wê gihê heqê xwe û em ê çavê wan derxin û em ê serokê xwe ji zindanê derxin. Spas û gelek silavê min ji vir heta zindanê Serok Apo re. Belê temaşevan û şopdarên Star FM bi vî awa jî em gihiştin dawiya dosya îro. Me di nava dosya xwe ne nerîn û helwestê şêniyê navçeya Tirbespiyê derbarê komploya 15 Şibatê de girtin. Heya dosyake din û her mîn nava xêr û xweşiyê de bi hêviya azadiyê di demeke nêz de ji bo Narêber Abdullah Ocalan.